Merhaba hevalino. Çawan in? Hûn sax bin. Hevalên hêja îro sersala dehemîn ya damezrandina hêza me Hêza Sûriya Demokratîk e. Bi vê munasebetê ev rojê ez li tevayî gelê me, şervanê me û hevalbendê me yê sîlehê pîroz dikim. Qesedê heta roja îro eger ku serkeftî ye ew jî ewa sedema xwe esasî ku gelê Sûriyê bi tevayî pêkhatê xwe li pişt wê sekînin. Li Sûriyê rewşekî nû tê jiyankirin. Piştî têkçûna rejîma Beas Sûriyekî nû tê avakirin. Li Sûriyê artêşekî nû tê avakirin. Em jî wekî hêzekî esasî ku di parastina Sûriyê de li şerê dijî îrhabê li parastina gelê me de ku cihekî xwe girîng hebû ku rolekî mezin lîst em jî wê di va pêvajoya avakirina artêşekî Sûriyê nidat cî bigirin. Qesedê jî wê bibe beşekî xort ya artêşa Sûriyê nuh a ku niha tê avakirin. Di va rojên pêşê me de em ê wekî fermandariya Qesedê ji bona ku Îtîfaqa Dehî Azarê pêk were em ê heyetê xwe bişînin Şamê li cem Wezareta Parastinê ya Sûriyê wê pêvajoya tevlbûna Qesedê ji bona artêşa Sûriyê wê dest pê bike. Û em bawer in tecrübe ku Qesedê heta nagirtî li şerê dijî DAIŞ perwerda ku va 10 salan da ku pê rabûyî xebata ku li gel hêzên navdewletî li dijî terorê dayî meşandin piştgirek ku ji gelê me girtî bi va hemû taybetmendiyê xwe wê tevlibûna Qesedê dêndirî artêşa Sûriyê nedat wê rolekî xwe mezin hebe wê ji bona artêşa Sûriyê jî bibe hêzekî mezin û wê xurt bike. Di Sûriya nuh de li gel tevlibûna Hêza Sûriya Demokratîk li tev cêşê Sûriyê artêşa Sûriyê nuh wê hêza me dijî terorê jî yat jî wê rolekî nuh ê bilîze. Êdî ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê, li tevayî Sûriyê, li asta niştimanî, asta wetanî li gel yekînên dîtir ê di nav artêşa Sûriyê de wê xebatekî hevbeş, perwerdê hevbeş wê bide meşandin. Û em bawer dikin ev tecrüba ku yatê yekînên antî terorê ku di va 11 salê bihurtî de girtî di va pêvajoya nuh de jî wê rolekî pêşeng di şerê dijî terorê dijî DAIŞ ne tenê li asta Bakur Rojhilatê Sûriyê wê li asta tevayî Sûriyê wê bilîzêt wê rolekî xurt bilîzêt wê bibe sebeba serkeftinê li dijî DAIŞê û terorê li tevayî Sûriyê.